Sûriyeyê çi dibe? Zinar Ronî. Berî çend rojan heyeteke dewleta Tirk derbasî Şamê bû. Di nav vê heyetê de Wezîrê Karên Derve Hakan Fidan, Müsteşarê Mîtê İbrahîm Kalın û Wezîrê Parastinê Yaşar Güler hebûn. Heyetê bi serokê hikûmeta Veguhez Colanî, Wezîrê Karên Derve û Wezareta Parastinê re hevdîtîn kir. Her çi qas di daxuyaniyan de were gotin ku ew li ser rewşa giştîsekînê jî mijara sereke rewşa Bakur û Rojhilatê Sûriyê û Kurdin. Hakan Fidan di daxuyaniya xwe de dîsa di ser Hesedê re gev li Kurdan xwarin. İşareta destwerdana leşkerî kir. Demek dirêje Fidan bi zimaneke tûj gefan dixwe. Gelo sedema vê çi ye? Fidan di pêvajoya 2013-2015 de Müsteşarê Mîtê bû. Muxatabê pêvajoyê bû. Dewletê di 2014 de ji bo tesfiyekirina tevgera azadiyê plana cokdanînê amade kir. Lewma di 2015 de pêvajo ji ber armanca dewletê xira bû. Li vir rola Mîtê sereke bû. Wê demê jî mijara sereke rewşa Rojava bû. Fidan ji bo zemîna müdaxaleyê çê bike digot ez ê sê-çar kesan bişînim aliyê din çend mûşekan bidim avêtin lê ya mühîm ew e ku îradeya şer hebe. Di serdema ku Fidan Müsteşarê Mîtê bû de hem darbeya 15 dîrmeyê pêk hat hem jî li hemberî gelê Kurd şerekî berfireh dest pê kir. Efrîn, Serêkaniyê girê spî hatin dagirkirin û polîtikaya bê Kurd meşandin. Mîtê li derveyî welat li hemberî rêveber pêşengên Kurd suîqasla darxistin. Laliyeke Süleyman Soylu, laliyê din Hakan Fidan her cûre amûrên şer bi kar anîn. Lê dawiya dawiyê nikarbûn tevgera azadiyê têk bibin. Dewlet mecbûr ma polîtikaya xwe biguherîne. Polîtikaya şer têk çû. Niha jî dixwaze bi stratejiya siyasî tasfiyeyê bixe meriyetê. Helwesta Fidan alê dijî vê pêvajoyê giring e. Bêguman ew bi tena serê xwe nikare rewşê diyar bike, lê bandor dike. Di destpêka pêvajoyê de Serî Süreyya Önder behsa diyalogeke xwe û Fidan dikir û digot min ji Fidan pirs kir ku ka pêvajoyê çawa dibîne û ew li kîjan alî cih dikire. Lê bi acizî li min zivirî û got wî zilamê li nav çavê me nihêrî û li kêleka me artêşeke 100,000 kesî da ava kirin. Bi Kurd û Kurmancî Fidan di pêvajoya 2013-2015 de bi ser neket. Niha êşa wê dikişîne. Lewma ji xwerekiriya armanc ku tevgera azadiyê têk bibe. Dîrok pir behsa nîzamil milk dike. Wezîrê Serekeyê Selçukyan bû. Bi avakirina teşkîlata îstixbarî navdar e. Li gorî rîwayatan Keyayê Selçukyan Melikşah di avakirina tora îstixbaratê de wî hişyar dike. Lê ew guhdar nake. Dawiyê bi destê wê torê nîzamil milk tê kuştin. Yek ji fedayiyên Hasan Sabah dikeve nav vê teşkîlatê û wî dikuje. Fidan li gorî xwe tevneke nû ya îstixbarî ava kir. Ji ber ku hosteyiya wî li ser îstixbaratê ye. Ew difikire ku bi vî awayî dikare dewletê xurt bike. Dibe ku dewlet xurt bibe lê ew nayê wateya ku her pirsgirêk çareser bibe. Fidan ji ber ku nikarî tevgera azadiyê bi stratejiya xwe tasfiye bike, niha zêdetir êrîşkar nêz dibe. Tehamûla îstixbaratê ji demokrasiyê re tune. Fidan jî ne bi demokrasiyê bi çewitsandinên siyasî dixwaze bi hikûmeta Sûriyê gav bide avêtin. Dema heyeta Tirk çû Şamê hevdîtîn kir. Di heman keliyan de çeteyên Heteşê êrişê taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê kirin. Êrişên wan hatin şikandin. Tirkiyeyê xwest hakimiyeta xwe ya li ser çeteyan nîşan bide. Mixabin şikestina çeteyan jî peyamek girîng bû. Bawer dikim ku Tirkiye jî fêm kir ku bi van çeteyan nikare encamekê werbigire. Laliyê din Sûriyê bêyî ku zêde gengeşî derbikeve bi hêsanî girên Golanê radestê İsraîlê kirin. Trump jî ev erê kir. Niha di nexşeya Sûriyeya nû de ne Hatay heye ne jî girên Golanê. Tirkiye li beramberî Hatayê girên Golanê dan İsraîlê. Heyeta Tirkiyeyê têra xwe xurt çû Şamê. Xwest bêje patronê Colanî ezim. Lê dema axaftina Fidan di nivî de hate birîn îhtimaleke mezin heyeta Tirk fêm kiriye ku patronê Şamê kî ye. Di modela nû ya pergala hegemonîk de rola hegemonyaya herêmî dane İsraîlê. Lewma naxwazin dewleteke ku dikaribe jî İsraîlê re astengî çêbike hebe. Bu awayekî şaxên Îranê qut kirin, bi peymanên İbrahîmî berteka Ereban jî xistin bin kontrolê, niha dor li Tirkiye teng bûye. Tirkiye jî li ciyê ku alternatîfeke baş bi pêş bixe, bi qodên xwe yên damezrandinê tev digere.
ev jî dest û lingên Tirkiye girê dide. Li Sûriyeyê bi tirsa ku Kurd bi İsraîlê re tev bigerin, stratejiyeke dijberiyê tê meşandin. Lê xeletiya wan jî ev e. Rêberê gelê Kurd Birêz Abdullah Öcalan dibêje, hege dixwazin İsraîlê ji dewrê derbixin, bila stratejîk nêzî Kurdan bibin bes e. Hem Kurdan sucdar dikin, hem jî hebûn û mafên Kurdan naxwazin. Heta daxaftinekê de ji ber polîtikayên xelet ên Tirkiye ji heyeta dewletê re dibêje, ez li we dinihêrim, lê pişt perde İsraîlê dibînim. Tirkiye ji ber ku bi heqaniye tev nagere, li gorî mezheb, ol, etnisîte, cudakariyan dike, destê İsraîlê xurt dike. Sûriye yek ji dewletên Rojhilata navîn e ku sînorên wê bi Behra Spî re heye. Behra Spî di bazirganî û veguhestina enerjiyê de cihek pir girîng digire. Sûriye demek dirêj li gorî siyaseta Rûsan tevgeriya. Beşar Esad piştî ji desthilatê ket berê xwe da Rûsyayê û niha li wir dijî. NATO, Amerîka û İsraîl ji bo carek din Sûriye nekeve bin hakimiyeta hêzeke derveyî wan polîtikayeke taybet dimeşînin. Ji bo van hêzan a mühim têkiliya enerjî û bazirganiyê ye. Demokrasî nexema wan e. Çawa Efganistan radestê Taliban kirin, wisa Sûriye radestê heteşê kirin. Ji bo wan a girîng ew e ku desthilat ji wan re pirsgirêkan dernexe. Hewl didin bandora dewletên derveyê xwestekên wan tevdigerin bişkînin. Ji ber vê jî bi Tirkiyeyê re hinek gengeşiyan dijîn. Tirkiye bi dewletên Behra Spî re pirsgirêkan dijî. Ji berê ve Tirkiye û Yewnenistan nelhevin. Kıbrıs'a Aliye Rum jî ji Tirkiye aciz e. İsraîl û Tirkiyeyê demek dirêje karên stratejîk bi hev re meşandin. Lê niha di gelek aliyan de li hev nakin. Ji ber helwesta birayên Misilman, Tirkiye û Misir jî zêde nelhevin. Di destê Tirkiyeyê de dewletên piçûk ên wekî Libya, Cezayir, Fas û Sûriye dibînin. Polîtikaya Cezayir û Fasê jî hinek serbixwe ye. Li gorî zagonên giştî yên bazirganiyê tev digerin. Tenê du dewlet dibînin, Sûriye û Libya. Ev her du dewlet jî niha di nav xwe de aloziyan dijîn. Tirkiye hewl dide bi ser wan re hakimiyeta xwe ya li ser Behra Spî xurt bike. Mixabin ev her du dewlet ne ew qas xurtin ku bi serê xwe tev bigerin. Libya jî di gelek aliyan de polîtikaya Tirkiye napejerîne. Tirkiyeya ku serokê Libyayê General Hafter wekî çete bi nav dikir, niha dixwaze pêra tifaqê bike. Xistina balafira fermandarê giştiyê Libyayê jî heşyariyek bû ji bo Tirkiyeyê. Li Sûriyeyê ji bo çareseriyeke mayînde wisa dixuye ku dê gelek av biherike. Kurd heya pergaleke xwe parastinê ya mayînde avanekin, nikarin parastina xwe bispêrên hêzindin. Pêşeroja Sûriyeyê ne diyar e. Di vê rewşê de li derveyî aqilan e ku bêjin bila Kurd bi awayeke ferdî tev li dewletê bibin. Desthilateke ku di her derfetê de êrişê Kurdan dike, nikare Kurdan qanih bike ku bi komkujiyê re rûbirû namînin. Lewma berî çareseriya leşkerî, hewcedarî bi çareseriya mekazagonê heye. Berî ku mijara çekan were nîqaş kirin, divê şert û mercên aştiyê werin mîsoger kirin. Bi kurtasê li Sûriyeyê şerê desthilatdariyê tê meşandin. Jaliyeke ve İsraîl ji bo hêzeke li hemberî wê nikaribe derkeve, dixwaze desthilatê li gorî xwe dîzayn bike. Tirkiye ji bo li rojhilata navîn bibe xwedî gotin, hewl dide li ser colanî bandorê bike û çareseriyeke li gorî xwe ferz bike. Amerîka rola hakimiyetê girtiye ser xwe, lê zêdetir aliyê İsraîl digire. Ji ber ku heya niha ew jê re zêdetir bi fêde xuya dike. İran di ser Elewiyan re dîsa dixwaze li wir qadeke siyasetê ji xwe re veke. Dewletên Ereb ji bo colanî dernekeve derveyî gotina wan çeka sermayeyê bikartînin. Di rewşeke wisa de Kurd dixwazin hem mafê xwe bixin bin garantiyê, hem jî bi gel û baweriyên din re pergaleke demokratîk a komînal ava bikin. Çareseriya li Sûriyeyê de ji tevahiya rojhilata navîn re jî bibe modelek.